Yarrew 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 kanê yar oy kanê yar Hey yarrew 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 mişkê yar Tekî pandîrê taraw kanê yar oy kanê yar Tekî pandîrê taraw mişkê yar Hey bara xêr û şerra kanê yar oy kanê yar Bara xêr û şerra mişkê yar. Ber temaşevanê hêja û delalan dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn em nihul Elkê ne. Deriyê Zêrîn pişt min jî hûn dibînî got wê Deriyê Zêrîn milê min ê rastê jî Pîrûsa û gundê Bate ye milê min ê çepê jî Siwara Xelê û Marînos e. Em vê meha Gulanê, nêv nêgiz û susin û beybînên Kurdistanê de em digerên, ez baş dizane hûn hemî dibêjin xwezî em şûna dengê botan biya, em wê xwezaya spehî û delal bigerin, kerem kin em hev re bigerên temaşevanên hêja û delal. Ka vêca me çi dît û me çi nedît. Îşilla em ê em pêtir ki dadga bibînî. Ya ez em pêtir hijî dî ki dadigin. Vêca dema vada digerê Hevalê qemecî ev jî gûnî ne. Evên he va gulê holê spehî û delal hûn dibînîn çiqas delal in. Ev rengê jinê ye, rengê mor. Rengê welê spehî û delal. Ez bê diyarî hemî xwişk û birayên xwe û ez diyarî hevala xwe qemecî Ew hevala jin dest û dilê wê sax bi. Zehmet hemî yê wê ye û nav yê dengê bûtan e. Kerem ke hevala hêja ez derdê te nebîni va dîmenên te yê welê xweş û delal. Tu her hebî. Ji xwe her dem hevalên min ên qemerecî Hevalên jin ez derdê wan nebîne, çiqas zehmet min va dikişînin, va çêl û çiya û rûbara digerên, ew her hebin. Ev hûn holê dibênin heliz e. Va sûlavên avê va şerala da tê xwar. Vê xwezaya spehî heval ne bi zehmet tu vî milê milê rastê bidî cih. Hûn zanî çi tê dengê çi tê? Dengê Dengê kewa tê, kewên kûvî. Dengê şehlûl û bilbila tê. Dengê teyr û tora tê. Dengê hûlê xweş, vê xwezaya spehî, vê hûlê delal. Ev spehî taye he, îşla bibe nesîbê hemî temaşevanên hêja û delal. Berê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe em çûne siwara xelê. Hûn dibînî vê xwezayê holê xweş, vê meha biharê. Birayê me ezîz û delal tu çi digerî vado? Bareke heyat heyata te ye, jiyan jiyana te ye holê vado xweş. Belê heyat heyata me ye. Wela em ji xwe re hane seyranê. Em ji xwe re hane giyayê, ji xwe re hane pencer, kivarka. Navê te bi xêr birayê min ezîz. Navê min Nîhat. Wey Nîhat tu ser çava xêr silamet hatî. Tu ji kî de tê holê? Em ê ji Çemanê tê. Wey tu ser çava xêr silamet hatî. Halê te dirû me he baş Baş elhemdullah şikrê Xwedê me hûn baş bin. Bijo va zûzanên holê xweş bare bike. Yanî spehîtoyî ge hebe, xweşî ge hebe, delelî ge hebe hol ye. Belê me xweşî heve ye. Ne welye? Belê xweşe ser dinya. Bijo va zûzana çi geyê xwarinê hene yên tu bizanî? Giya heye, bîk heye, nû rêvas hene, siyabo heye. Wê dem pir hat. Belê hemû tişt hene. Îca kîvar hene ki dadik. Dê hebe ew jî hebe. Mê kî vêrê dît ki çikû bî hene hûn neynî ko min tî hebî. Na min jî jora em kîvar bibînin. Înşallah em ê bibînin. Înşallah em ê Ê de bila îro çi kîvar yê te dîtî em ê bidî qemerciyên xwe. Baş e. Ser çava be. Hevalên qemercî hûn zanî montajên xwe ev çi gehûlî? Ew çevr e. Çevr e. Belê. Û tu ji vê dike? Divê kene jajik dibe mast e. Ne weye. Ev ya mastî ye. Belê dikene jajik. Xwe heçî vê bixwe Elîf, B, T, S vîtamîn tê de hene, ne A, B, C de. Yanî heçî vê bixwe mêvanên hêja mastê zûzana jî tevl bike bixwe, bawer bike çi nexweşiya wî heyî yê jî biçe. Belê. Ne wele birayê Belê weye ez hemî şîfa ye. Ê de bila tu vêca letê an tu hemû îro tenê hatî. Xwedê ma cana tên. Ne weye. Cana me siqilmiş bîn tên. Ê de bila ko vêca mêvanên hêja em ê hev re biçî ko kerem ke. Em ê biçîn. Em ê biçîn ki dad bigerê hev. Ya Allah ya Xwedê. Ya Allah. Xwedê neçû. Neçû Xwedê. Xwedê qa îstop ke min. Em hemû zorlemîş nekî. Em her du jî giran î. Te zanî ne hewce em bişkênî û ma ne bawer bike Xwedê neke erebeyekê xirab bibe rojekê vê de hêviya tehmîcî tune yê ser. Belê weye. Belê eyn weye belê. Tu sestirê min hatî û oxira te xêrê be. Ser te bira xwe bîte. Sestirê min. Belê birayê min êja hema biçe silametî. Tu tenê jî naçî. Wê tenê rêke. Tu tenê rêke naçî. De çêbî de çê. Xwedê nesînce min e. Ma to xwe xirabiye. Xwedê silametî. Va em tişt em va velekî çawa ne? He? Lê çî te? Ya Allah bi silametî çû. Mala Xwedê ava. Rûcê spî em şev safî bî neyekî reş. Û xiro felekê xwe bi firî. Ve çû zûzana û em jî biçîn zûzana. Birayên me, xwişkên me yên hatin va de geya çin a, yên malta digerê, yên sîga digerê, çend gotin û nêrînê we me bistînî. Bê temaşevanê jî em dengê botan ked û xebatê xwe em çûne Swaraxelê. Birayê me jî hatî vê dê çend nêrînên me bistînî bira tu çawa nî tu baş î? Gelek spas, teşekira we dikim, hûn gelek bi xêr hatine zozanê bi me. Tu her hebî, navê te bi xêr? Serdar. Birayê Serdar tu ji kî rê tê holî? Ez ji Çemanê têm. Maşallah îro yê di doyê me pirsî ku ez ji Çemanê tê. Belê. Ne weye? Millet zehf tê di qesta vê rê tê. Belê. Ema vê dê jî cinet e. Belê, verde gelek Yanî bawer bike dema mo vê xwezayê fetke Mû vê spehîtayê fetke, mû vê delaliyê temaşe dike, mû hemî kare va de jiyan bike. Belê wala em tên ji xwe ra kivarka giyayî dikin. Hemî şifa ye. Ey wala hemî şifa ye. Çi giyayê xwarinê va de hene yên mû bide hev? Dê çev ra hey siyaboya hey kivarkê teyn. Hemî heye. Erê wala hemi hene. Tu her hebî îşallah tu em pêtir tu kivarka bibînî. Belê îşallah. Ez dinyayê de hişkî varga dikim. Dema welî ser pelom û çêki, ji xwe me dor û deviyên xwe anîne, em hatî binya Melîsiyê, binya mala Enwer. Me got min dor û mor me kî ereba xwe de me anîn, me got deqine em wê dê kî varga bibînî, em çêkî. Ji xwe me xwê neanîbî, ane? Xwê niha heye hevala. Baş bî hat bîra min. Hene xwê tu bide me, bi cem kî vargê xwe em em pî xwê nikarî çêkî. İnşallah inşallah em ê xwê ji de nehewe kî varka ji de nehewe hûn ji xwe re çê bikin. Ne mû xwe bibigerê nê va heliza da mû demo bibîne zaqliye. Fekî ew hevalkî çûyî dir û he ew kî vargê digere. Ka bijeke kî varê hene? Xalo! Kî varê çene? Ew jî ji xwe re yê vîdeoya kîşî. Ew vîdeo kişînin. Ew ê ho ji boyê dinyayê ne. Xweda ew bidin ser kî voga ew ê ho jî nîne. Ev ên vîdeo kişînin ho ji vîdeo gulig û nêgiz û sûsûn û bebînûga hene. Ev ên kî voga cerê wey te nêçîrvan hûlî fetkinê zanin kî dê heye. Ne weye? Rast e. Rast e. Hûn zanîn. Yên belengoz em rebenê Xwedê ne. Hûn îş nû de hane bî. Erê. Îşallah em ê kivarka ken rêka xwe dam heve bibîne em ê kivarka ji te neheve. Tu her hebî em spasiya te dikî û tu bibînî xêrê xweşî de û tu gelê gelê sax bî birayê min. Xwedê şer razî bît hûn jî gelek bi xêr hatine zozanê me ser çava. Bê temaşeverên hêja min got hewe tu çi dinyayê de bigerê zozanên Kurdistanê de hene. Ez derdê birayê xwe nebîne. Ji bajarê Silûpya birê xwe daye Siwara Xelê binya Deryê Zêrîn Pîşberê me nîzîngî Marînos û Kûr Kemal jî tam pîş min ve û tu ser çava, tu xêr û silamet het tu vêdî tu ser sirê min hatî. Hîn jî gelek bi xêr û silamet hatin, ser çava hîn hatin. Spasiya hewe dikim. Navê te bi xêr? Navê min Înis e. Bro Yunus me tu vê de dîtî em gelek keyfxweş bû. Hem vê xwezayê holî spehî hem ev ki dadgên te dayî hev. Bêje em ê niho çi bikî tu zanî em ê em ê çi ji va bikî? Em ê bijîn înşellah em ê bixwin. Hevalê Qemerecî çi nexweşiya te heyî dinyayê de hin kezeba keçê, hestiyê spihê, kuriya derziyê li te namîne. Em ê niho çawa çêkî em ê agirê xwe bikî em ê va danî ser pelo û hinek xwê Em ê lî bikî. Gava duyî cameyê ku xwê bidin me welî me ji pî kir xwê çû hemî sincê hevalê deniz bî. Te zanî xwê hewe aniye? Xwê me aniye hevalê me li jûrê ne. Em ê niho bêjin wa bila bînin xwê me bi me bînin em ê înşellah êk dora bijînin bixwin. Bêje hûn çi wextê hatine vê dê birayê min? Dê şevê dî biraderek hevalekê me li vê dê ye mala wî. Belê. Em mêvanê wî ne. Kî gundê vî? Xwedê navê gundî ez nizanim. Kespiya nişe, Melîsiye ye, Çeman e. Melîsiye, Melîsiye. Min got belkî hûn mêvanê birayê min Enwer Şeker bî. Ez derdê wî nebîn ew xwe paş navê jî Şeker ew xwe wê jî kobikî Şekir e Enwer Şeker. Melîsiye ye. Belê. Ez hobî olarak hatime hema bes ez vada bibînim, ez bigerim û îca ev tiştên henê me dîtin gelek bû me keyfxweş bîm em gelek bê. Bêje cara yekemîn e tu tê ne weye? Cara yekemîn ez tê. Bêje tu zanî Hevalên Qemerecî kê belavî ji bada veke. Çiqa bibe meha gulanê hevala Qemerecî ew ê birê xwe bide vêde ne waya? Înşallah. Gelek xweş e. Yanî cinet hebe, xweşî hebe, spehîtoyî hebe, delalî hebe hûl e. Hema ev e. Hema ev e. Tu tiştî nîne ha. Heja birayên me yên Hrîstiyan yên Mesîhî dibêjin cinet Mezopotamya ye. Heqeten jî cinet Mezopotamya ye. Vê xwezayê holê xweş, mêvanên hêjo îşra bibe nasîbê ha hemî temaşevanên hêjo delal. Hûn bên vada zarokên xwe bînin erebe tê çi erebe bi tê vada rê û rêbar gelê xweş in. Tu zelamên camê nebijin xwehên min xwişkên min wila rê naçi wê dê wê manzara tê negerên. Hemî erebe tên vê dê. Çimku niho dew me temaşe bike yê bijî zelamê xwe xwedê dibê tu me bî siwara xelê niho zelamê bîşe ma ne rê ase ji xwe rê naçi lema ez holê dibîje de qene bizanin. Ne ne rê tê û rê gelek gelek xweş e û cara min a yekemîn ez têm û ez gelek pê keyfxweş bim ez tavsiye li hemî Cemaetê jî dikin bila bim ji xwe re vê doxayê vê nefesa xweş bibînin. Erê wallah. Ûh bê bêno pêjanê tê. Bawer bike nîne îro heft nan têro deniz tenê nake. Erê wallah ez jî bawer dikim. Vî hewayê xweş, vî hewayê cemidî, vê dengê dengê kewa, bêhna vê heylizê Muhammedê çi xweş bit. Hemû xweşî hebit ev e. Tu her hebî em spasiya te dikî û dor me dorê xwe re xwe anîne ogêrê xwe bikin em kî dodgê xwe çêkî hûlê hêcî heqo ez bî nefs hêdî ez nomîne heto hîç çê nebî jî hem ez hûlê lûlû xof bixwe. Wê afiyet bit înşallah. Hemî şîfa ye. Kes nebijî çira te xof xwar. Hemî çi şîfa ye. Em hîn jî digerên li birayên xwe gotin û nêrînê we em distînî vê biheşta binya kato deryê zêrîn. Ev katoyê hûn dibînî jî vêca pişt wê her sal mîhrîcana berxbirînê çêdibiya. Yên hatî dizane, yên nehatî ew jî îşla bibe nasîb bên vê dê bibînin. Mêvanên hêja em holê digerên nê va heliza vêca feqî û qemercî min ê ketî pî min rebenê va do bikeve temaşevanên hêjayê bijî de ku te çi heqê te xistoyê vê xwelîse û belengoz û garîbana qemercî hat û te xist va çûl û beyaro. Birayê me yê jî li te vêca çi dîtibe û çi nedîtibe em nizanin temaşevanên hêja. Em ê niho em ê niho xwe li vê betal kî. Gelo ji kî va hatiye cinetê? Ev niho hatiye cinetê. Birayê min tu xêr hatî cinetê. Xwedê ji te razî be. Serê min zelomê camêr. Serçev nêşî Xwedê ji te razî be. Baş înşallah. Te serê me Xwedê ji te razî bûn ji xêr hatîn. Me tu vêrê te em gelek keyfxweş bî. Xwedê ji te razî be em jî keyfxweş î. Rehmet. Ji kî tê birayê min ê ezîz? Em Şirnex tê ne. Wê tu Şirnex Heta vê tu ser her du çavê min hatî. Ser çav nêşî Xwedê ji te razî be. Şirnex miletê wê ez gelek hijî dikim. Yanî bawer bike cihê Şirnex yo nimi cida ye. Ez derdê miletê Şirnex nebînim. Hûn her hebî. Rehmet lê bavê te. Tu bêje Şirnex kî miletî, kî gundî, kî babigî. Ez navyanî me. Navyana Şêxa belê. Wê ser çava. Te bîra me Bêrîvan Başkan anî Bêrîvan Özlem Kutlu ew jî navyana Şêxa. Belê. Ser çava. Silam û rêz ji Bêrîvan Başkan re jî. Aynen welê. Bêje te çi dî, te çi nedî? Em hatîm ji xwe re digerîn. Me fekirê. Em çûrî ereba me li jûr e. Me hin karê, em bijî karek ve. Ca nizanin xelk bijin çi? Mêvanên hêja. Ji xwe heva dît gova dî şerê me ser kor goe kidodi yanî ev dibijin kor em dibijin kidodi. Birayê Deniz ve ogir kir. Xwe heva û nibî. Xwe me ji Ya tu zelamê çûleyî. Mû zane tu perê geroyî, tu çûyî Kêla Memê, tu çûyî Şêx Mihemed Girê Nîskîn, tu çûyî Hûtê, tu vanê. Ma zane tu derketî çûlê lema te xwe aniye. Belê. Tu her hebî. Mirê hêjo hevala qemerecî em ê agirê xwe dikin zaten. Em ê çêkîn û hevro. Em ê bixwîn tejî wê dê zaten kî dod dikin. Em jî hîj lî bigerê lê hîn min nedîtiye. Îşila jî bibîne. Momiyê me hebî Mêrsînê Momê Birahîm yanî pazarê Mêrsînê ew û Şikrî Şikrî baş xurt wala me kê dod hat ji me re me hewşê de bernama xwe çêkir hingê ew Ewî anibî bî nav û nîşan. Ew kê da digot hewqo xweş bû, te xwe te neanî bawer bike ez ê nigo kê da digot bînî mêvanên hêja. Pekî tu va da digerê, tu car yekemîn e tê an tu her dem tê? Em hema îro îstirahat tê bîn, hema me ji got em ji ser xwe bigerî. Ji bona keyfê. Car yekemîn e tu tê. Belê. No ez salên dijî hatam. Me hatam lê îsal nîga ez îro hatam. Bawer bike her sal 5 nexlo ez nê bêdê sabrê min nû. Belê. Gelek xweş e. Hani ca ez jî gotê hî vê ev neqeb he heye hiş baxim ev baxim e ew der he baxim e ji baximê ve konîgî heye berf wê de heye hin mûn kar ji wê de bibore her. Belê belê. Lê ez îsal tam wextê xwe de ez hatim. Gelek xweş e ev tam wextê wê ye. Ey wala. Nevdeş çaliyonê xweştir e. Hone? Nu mevsîma vê de ya çaliyonê ne eynî ye. Çile hovîne vê de vê de jî hişk e. Hişk e vê de jî. Lê çaliyonê ge ew ê ge hişinatî ye. Bê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe binya got û deriyê zêrîn ne birayên xwe yên hêja û delal çend gotinê wan bipisînî hûrî agirê xwe xweş kirîn kîdan dûrê xwe danîn ber agir bibe pel çêkin bixwin afiyet û sihet bişe werin. Ji me hemyore înşallah hûn xêr û xweşî hatî hûn jî serçevê me hatî ser serê me. Navê te bi xêr. Navê me Hiznî ye. Birayê Hiznî tu ji kî de hatî hûrî bê? Ez Şirnex hatime ez eslê xwe ji Navyana Şêxa me ez. Ser û çevnê jî ser serê me. Bije te vê de her sal tê an tu îsal tenê hatî? Xwedê her sal dilê min de hebî weqe behs hema digon hemko û hemko. Min got Xwedê ev hemko çi bezê îro bi çi wê dê. Siwara xelê ye vê de zaten. Vê de cihê kuçê pehn e. Belê rast e. Xwedê hema. Vê û binya deriyê zêrîn. Binya deriyê zêrîn belê. Û me jî got em bê ji xwe re fekî va dala maşallah cinet e. Yani heqeten cineta ser dinyayê ew xwe ji vê hizûrê hemû mû tê vodo mû şehro ji bîyût kî nefesa mû firat be. E wallahî. Serçevê. Barem tu elimî vê tê illa bibê. Ne ne hey xwe hez kî vê de bî meskenê me şîr û pîve çodrê xwe mînî sê ço şêve mî mînî vodo. Milê jûre cê gel derê gele xwe şewl milê. Hevalê qemercî ne bi zehmet ji xwe dû gele tê te ez zani dû tê te dûyê ogê tê te tu bêxî pêt Dûne çi hevalê qemercî wela me xwelî lî kir me dû lî kir ev xwelî hemî çi se bi xwelî. Ev dûyê he jî derman e. Ji sînûzîtê re baş e, ji mîgrenê re baş e. Ev hev dorên he doyl, ev dûyê he doyl derman derman e. Ji te re wê jî bêjim. Belê belê. Ji tu ji hemî tişta fêm dikî. Xwedê em rêjberî em dewamlî digerîn, em lê va giya û miya û bêlga xwe de em zûzanê xwe digerîn. Ê çi giya û derman be em zanî. Ê hemî jî derman e. Emîn be hev dûyê henê jî derman e ji çevê însanî re derman e ji te re wê jî bîje. No hêstirên çava do der yanî derman e tu. Eve sînozîto wê kêm beyê xwe dest kî sînozîto wê hebe yê pişkê pî rehet bi çimku. Îşallah ne dû bê me jî babo bila. Ew jî şans e, ew şansê ya Xwedê Teala de ew. Ji hene dibêjin perê we hebe dû diçîge. Demek perê wê heye lem hûn. Kelîmeyên ji berê rast e wala mezin we gotiye gotiye heçî piçkê mal varliqê we hebe ê mal varliqê qey belkî hebe he zevîkî de dû heye. Halê xweş elhamdulillah. Xwedê Teala xweş kî înşallah. Serçevo tî şwê de heta vê ser serê me jî hatî. Bira tu çawa tu başî. Xwedê pêxember şeva razî be înşallah ser serê me hatî serçevo hatî. Gelek keyf xweş me hûn vê de dîtî. Xwedê me jî hûn dîtin em jî gelek keyf xweş bû. Yani me got va zûzanên hene evo xêr e û kengê hatin evo do serçevo hatî înşallah. Tu ji kî de hatî bira? Ez jî Şirnex hatime ew jî birayê min e. Navê min Mehmet Zekî ye. Em Şirnex hatine em jî dibêje hema em ê biçin zûzanê xwe va zûzanê hema hewakî bistînê va. Û ne qedemê me hema şixul şixul. Ya bila qedemê min ji xwe re dinyayê bibînim û qedemê min ve bi vê hewayê welî xweş. Hewa li memleket de nîne. Şirnex de nî, şehra de nîne. Yani mo mo neçin zûzana mo nizane heyat heye. Eyvallah. Xwedê ji we razî be Ama inşallah. vê de jî cida ye yani xweş bîna vê de. Abê me şimdi cidaya vê de çawan e? Ha mesela hemin ho wek neqil ne vê heşinatiya hede ne eş te re bije erebeyê dişixule ne dûmane ew dî dûmana çi ye? Aha dûmana vî darê heye. Ew jî ji xwe bira got şîfa ye ji însanan. Abê abê got şîfa ye. Xwedê rast bêje. Bêje tu zanî min û hevalê qemercî vê dê me dîmen dikişandin. Min welê dengê te stran û hot. Min got ev stranbêj e. Ji xwe em ezmana stranbêjiyê digerin. Dengê min ji dûr ve xweş e. Dema nêzik dibe deng ne xweş e. Bêje ev jî dengê bira xweş e. Xwedê ez heqete ne nizo bêjim. Peki tu ez belê. Tu ne dengbêj î ne derwêş î. Sef xotê vê roja holî xweş û seyranê hema te çi got me qebîl e. Xwedê ez gelê nizane miletê guhê xwe jî dime bila qusîra me efû ke. Xwedê kelîmekê ji wê dê kê ji wê de ez ê Hema te çi got me qebîl e. Ez ê malê kurd kê bîje welê hindik pê dibike jî qene ve xwişka me jî gelê rehesiz nebe. Me got dermana de yo zîdehî ve jî wela ti derman nênîne zara wê heye. Hey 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 xem talan el wezaloy. Wey Xwedê Teala mala serê sebebê xirakiyê gund xira kirî ma tu niza çiqe gund xweşî gelo Hey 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 lê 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 hey Wey mala bayê xwe şewit tişte re dayê. Wey lo sebrika dile min evdalê Xwedê bê te no bê lê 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 wey. Wey wele min got wextê çavê min li reş û belekê ketiye ye ye ay wele min got ji bîr nabe lê hey zûzanê me xweş e wey. Wey Xwedê Teala sala dijî îşşela bike nesîbê min û te bira ku ez tu dîsa li vê dê vî agirî bikî wey lê lê wey. Wey sabir ka min ê lê wey. Biroyê Zekî belkî esle dengê vo comêrên hecî belkî hevalên me jî li vê de bin belkî dengê şê me xweştir bin. Kî jî Ne nizon walahi o to were tanıştım o vê de min têk de xwe dest keme têk de bijî. Belê belê xwedê heçî bî ew dî bî berê xwe divo zûzona şero de heyat nema. Holî heftiyê 20 rojo heyvê corgê holî berê xwe bidivo zûzona zehf xweş ye. Biro ezîz jî tu dibînî hatine wala maşallah hatine derê gele xweş. E wala. Bêca mêvanên hêja spasiya te ki tu her hebî. Me ki dadgê xwe xwê kir. Dema me pişta we mû xwê dike zaten hûrî çê dibin. Temaşa bin hêja. Mû piştî hûrî xwê dixe piştî wê de mû hûrî bavêje ser va pelo. Dinyayê de heta ev çiqo hûrî dikeli jî ev ova wê hûrî tê de dikeli jî ev Pîşiya wê wey pergê cigorê tanige jî qet naqetê. Yanî Xwedê Teala welî çêkiriye dinyayê de teamê ji vî xweştir dinyayê de tu tişt dinyayê de tu nîne. Hem hûrî danî ser heta ew of lî bikele vê vîtamîna welê xweş em ê kidagên xwe jî bixwî. Dengbîjê me jî her çiqas stran hindî jî gotibe em spasiya wî dikî bêca Birayê delalê moyî. Ew jî kêmoyî her bîje û kerem ke. Wellahî ez tiştî nizanim. Ez sadece dikarim, ez dikarim ji dema ez bêj dûr ve dikarim bêjim wek dî ca nîne. Tu rêva dikarî bîjî. Rêva dikarim bîjim. Mêvanên hêja rêva bîje ka rabe kerem ke. Gelê zehmet em hema rabe feqîrê her nê vîdeoyê de xeniqî. Wela ez jî be dû te rabî negot be. Devre kerem ke. Em ê rê de biçî ev hevalê he hobiya wî rê de strana bijî ka bêje kerem ke. Çiyayê me berfê kir Spî bûye, spî bûye, spî bûye Ez ji te dûr im, tu ji min dûr î Tum zivista spî bûye Tüm zivista spî bûye. Xwedê ha ev bî. O be nîne başka ner. Ev me dîsa rêva bir dibî. Ev qe rêve xilas bî. Rêveçûn ev hemî tune ye. Me tu dîtî û me hoş te heye û em te nas dikî. Em zanî çi tişt dilê te de nîne. We ki dodiyê me hevala qemerecî ki dodiyê min çêbiye on çênebiye hîç çênebiye xwelîl ki dodiyê min ê bî wala. Hiç çê nebîye. Bico hema holî germ bîye. Holî jî tê xan eyne hema temam e. Yani bipijî nepijî xano temam e. Birayê min dibêje bipijî û nepijî temam e. Ko tu vê bikîre, ko tu vê qemerê vê mikrofonê bikîre. Tamam e. Hay maşallah. Şu ce sıhhat inşallah. Bu Xwedê vî dilê me jî birê yo. Mahmut tu tinê bixwî. Bu heke mêvanên hêjo mû zane kü mîdo mû re kü dere derdikeve. Heq xweş ew derela îşla. Gotin guştê paskûvî. Ka guştê paskûvî ha? Na babo paskûvî nekujin ev xweştir e. Heyat e. Çiqat tu vêjî bikî tu cih bire derkeve. Bizmarê bedenê ye. Îşla bibe nasîbe hemî temaşevanên hêjo. Hûn bin vo zizanê dewlemend û xweş û pîroz hûn bigerê û hûn bixwî. Bira tu çawa nî tu baş î? Ser çava xêr û selamet hûn jî ser çava hatî ka hûn çawa nî hûn baş î? Mijo Seyîdê min ji tu ji çiyayê Gabarê Qernê te berê xwe dayê Siwara Xelê, Kûr Kemal, Marînos, Binya Kot û Deryê Zêrîn tu xêr û selamet hatî. Dê xêr û te Xwedê ji te razî be ez benî. Ez benî me çiyayê xwe dîtine. Belê. Me divê em vodo jî bibînî. Tu zanî vodo gelek xweş in. Her wextê em diçî wodo. Ev der jî lazim em wî bibîne. Wodo gelek xweş e. Tu maz beyve de seyranê. Wextê mu hebe gelek boş e mu bê wodo bigerî. Ez yekemîn seyranê te dibîni qernî hatî vêde seyranê. Vêca miletê me yên qernê yên me nihê yê me yêlî em her dem em woda diçîn seyranê. Em çiyayê xwe de diçîn seyranê. Nayên vêde holê dûr. Dûr nayên tu zanî. Rast e. Eger îmkanê mu hebe mu bê vodo jî mu bibînî gelek baş e. Dûr nayên hema le gund de diçin seyranê. Benê gund hûn îmkanê me nîne em biçî heta Xwedê hez ke wodo serbest be em ê biçî wodo jî. Em ê li wodo jî te. Te vêde çawa dît birayê min ê ezîz? Dê ez cor ji xwe re digerî bol bol. Hem got wextê me hebe Em îş ne be em batol biyam xwe derdkevî o çûlo em jî bija man vodo jî bibînî. Wallahi vodo cinnet e. Em û bibînî û bigerî. Cinnet e vodo Seyid. Wallah hewayê vodo gelê xweş e. Hemû mû pişkê şehro derkevi mû dûr kevi gelê xweş e. Em jî vî hewayê temîz em jî tê yan Tirkiye tovî jî gelê xweş e. Em gelê kêfxweşî dîtin û hatina te. Tu her hebî tu bînî xêr û xweşiyê de. Xwedê xêr û te ser serê min ser çavê me ez benî. Spas. Bira tu çawa nî tu baş î? Elhemdulillah Xwedê ji we razî be em baş î. Hûn çawa nî hûn baş î înşallah. Wallahi me hûn dîtî em gelek keyfxweş bî. Xwedê ji we razî be. Dijî min got. Me jî hûn dîtî em gelek keyfxweş bî. Em jî hevala holî salê cakê di cara zûzanê me yên milê parê vê dê em hecotê vê dê dişî faraşînê û em Şirnex ticaretê dikê em şehrî de dimînê pî hewa. Dema em tê vê de em. Suzanê Perê ya hercem Hacı Abdullah Şanli heye sîgorta çî ciziya silamê xwe rêkêş Abdullah Şanli re Hacı dibêje em biçî Perê werî nebiya nasibî hem neçûne. Em heftiya birûyîne ya ji beriya wê em çûyî. Ji xwe ez û xwe jî eslê xwe şinoviyana şêxa me. Zûzanê me ne em jî salê cakê di cayê diçî we de digerî. Cem hatî vê de îro. Vê de te çawa dît? Xwedê xweş e. Zûzanên me hemî xweş in. Merkezê de wê hewayê wê qerebalixê wê ew dê dema em tê vê dê û em têra xwe heyivgê enerjî depo dikê. Bêhna ma fira dibe. Bêhna ma fira dibe. Em milat bînî vê heşînahiyê dibînî û em pî keyfxweş dibî. Wê ca me hûn dîtê em hê keyfxweştir bî. Tu sax bî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî û seyran û govend û dîlana dibî siwar û xelê binya deryê zêrîn. Tu gelê sax bî birayê min ê ezîz. Xwedê ji we razî be înşallah hûn jî eynî werê li xweşiyê de bî. Sax bî spas xêr bimînî. Xwedê ji te razî be. Mêvanên hêjo em ê biçîn hûn ke dad yên xwe jî bixwî. Hevalê qemercî we hem eynî welê em ê biçîn ke dad go. Birayê Muzafer me got bî birayê Muzafer ke dad go çêke. Hoş xwe hebe ez hindim ez bikeve bextê Xwedê. Vêca temaşevanên hêjo. Ez de birayê Muzaffer ki do de çawa çêkene ez nizanim. Me got bî çêke. Wala ê nigo çêkî ê nigo agir kirî. Belê temaşevanên hêja me çend axaftinê birayên xwe kir ve me kedadgê xwe jî ser pela çêkir ve ço me jî me dem kiriye mêvanên hêja û delal em ê ço xwe jî bêde vexwî. Ço ev ço hew holî açiq miletê Serhedê vedixwe. Yê welî demlî û tom wey xwîno kêbûşko momê min rehmî baş kurd heca vedixwe. Ço me jî veçêbî lê xwedê tu mehdê çoyê welî spehî neçêbiye hî hî dem nede mêvanên hêja ev e şûne hewe ez ê va Kê dadga bi xwe mêvanên hêja û delal. Ne pîrzole, ne goştê berxa, ne qelêsî, tu tişt ne ji va kê dadga xweştir e temaşevanên hêja û delal. Hî jî em gotinên birayên xwe distînî, îşla bi nesîbê ha hemî mêvanên hêja, hûn bê swara xelê va kê dadga Serva pela hûn çêkî û çagî qaçax jî hûn lî serva pela hûn dem bikî û vexwî îşla binasibe ha hemî temaşevanên hêja û delal. Ne divem pê erbota herin nexwe deniz. Ê nexwe em çi bikim em ji kê dê poda herin heta dost. Ne bila goştê jî ji me re bîne em şîva avê firavîna xwe bixwin. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê botan ked û xebatê xwe em niho çûne Swara Xelê pîşberê me Kûr Kemal e û Meydan Zengil e, zûzanên eşîra qeşîran e mêvanên hêja û delal. Vê de jî zûzanên eşîra qeşîran e. Em niho ni kuçê Pehnî, Siwara Xelê. Ev zûzanên qeşîra hûlî xweş û dewlemend û pîroz. Birayê me jî me virênî vê de yê çadira xwe danî vê de û gelê keyfa me hatî. Me got ev hatiye vê de ev çend roj e vê de tu ser çava tu hatî. Ser çav neşe rehmel dê bo bête. Rastî ma ne dizanî ev zûzanên welatên me ne. Yanî hegî mirov bêje mirovê mesaj em bêjî bêhna xwe vekit wey em bêjî betlanê tehtîl. Hegî mirov bêje mirovê tişkê jiyana xwe fêm kit divê mirov zûzanê welatê xwe bigerê. Mirov zûzanê welatê xwe nebîne, mirov welatê xwe xwe negerê Mirov biçe dayik wel Antalya, dayik wel Bodrumê, dayik wel Mêrsînê ber wê germekelîjanê yanî ez dibêjim ew ne jiyan e yanî. Mesela gel însan hene dibêjin em ê çî tehtîlê çi belêvên behro mesela lê ber deryol ber nizan çi tişt nê şerî de ne qerebalixa erebo dengê erebo yanî ew ne jiyan e. Egî te bivê te tişkê jiyana xwe fêm bikî tişkê ji betlaneya xwe tişkê ji tehtîla xwe fêm bikî Tê serê çiyokî ji bo hetê çodira xwe donî heftî heftî tê mînî vê dê tê wî de ço pela tê vexwî û tê toma jiyanê tê tê dengê çîgo bihîsî tê dengê kewo bihîsî tê dengê kêzgo bihîsî awa lê tê tişkê jiyana xwe fêm kî. Meydan Belegê dengê qebqeba kewên kûvî tê me. Belê belê. Fekê ho çovê te lê bi mesele. Fekê eva ço çoma qoçoxa ço kirmanciya edetî ço pelo. Fekê walla billa tilla anhu Anu ez vê çêt berdivê dê de gel ensanên mesela welatiyê me hene nol Ewropa ne dibêje xwezî ji xêra Xwedê re em şûno vî dayî bîna em ser axa welatê xwe bîna. Fekê ji dest ji dest min berde ji dest xwe berde dibêje xwezî em ew dor bîna em ser axa welatê xwe bîna. Bêje îro em ser axa welatê xwe ne em dikarî bên û biçîn divê em qîmetê welatê xwe bizanîn. Divê em deşt û zozanên welatê xwe bigerê gov bi gov. Çimku rastî jî tu pirsêş min bikî hev giyoyê he mesela hev giyoyê he pîroz e. Ev berên he pîroz in. Çira çira pîroz in? Çimku tu dizanî yanî em bêjîn yanî parastina em bêjî vî giyoyî parastina em bêjî vê axê parastina vî berî em bêjî yanî Pîroz e yanî rastî. Ev ev zozanên ev çiyan hemî pîroz in. Ji ber hinde sebrê me li vê dê tê. Xweda em em bên vê dê em çi nekîn jî yanî ne bihar jî bi havîn jî bid çi lê zivistanê jî bi em bên hemû li vê de herînên û nê vî giyayî nê vê xwezayê de ser vê axa he yanî em keyfxweş dibîn û em tişkê jiyana xwe fêm dikîn. Û em bêjîn em bextewar dibîn rastî. Ji kula re hewa welatê min wekî derman e. Ji kul û şara hewa welatê min wekî derman e. Bemsala bêrûbaran çem û kaniyan Bemsala bêrûbaran çem û kaniyan Xweza dewlemend e çîçek bi heft reng in Xweza dewlemend e kulî bi heft reng in. Wele hûn xêr û silamet û ser çava ser çava hûn hat tu baş î şima. Ser çava hûn xêr silamet be ser çava. Tu ji kî va tê hûlê? Wala em ê xelkê alî de. Ne Quleban hatî bêde. Hûn hatine çi hûlê seyranê pancorî. Pencorî û seyranî û keyfî û siyahet. Kam firin te çi pancar aniye û çi neaniye mêvanên hêja kerem ke. Mêvanên hêja em ên ho fekî pancarên xwişka xwe jî Ku gelo çi aniye û çi neaniye. Me jî hoş heve tune bî. Hine tişt dibi nasîb ne weye qey. Ku tu çanî xwişka min a delal. Tu baş î şila. Tu her hebî navê te bi xêr. Weyla tu xêr û silamet hatî. Ka xwişka min çi pancar aniye. Mêvanên hêja xwişka min tiştê dayîn hevdu. Ji xwe ew şem dike baxî bilê ez şem no çi vê bigire. Ka vê sîpkê bigire. Ev te hûlî dane hev dayê kom xwişka min. Belê. Wê dest û dilê te sax be tu her hebî. Mica tu ji kû de hatî xwişka min? Em ê Wer vede xwe ham wer. Xelkê Ulu de gundê Şiwêt. Gundê Şiwêt. Belê. Ê bawer bike em duh gundê Şiwêt bî. Hewqa gundê hewa xweş bî, hewqa dewlemend bî, hewqa xwe li cindî em bir bî wê diş. Eyntobê hatibî. Xwişka min ka wer vêdê. We tu se sirim hatî. Xwişka min deqecê wer vêdê. Wer vêdê. Em em biçê de. Em ê biçine xwişka xwe jî. Xwişka min şerm dike baxî bi deş min va ew jî wey min şerm dike. Ka tu çanî tu başî. Soxin faqo kesa ji manê hîn soxin ser çavan wetin bim. Ji heqo gundê hewe xweş. Gundî ma gelek xweş e heme de xweş e. Hede hêş bici xweşti. Eyvallah vêca vêdê. Hede hey bilbê nima nîne mecbîn bîn hede. Ama vêdê çi pancar aniye kotê biko nîşa me bikî xweşka me. Mêvanên hêja ev mende ye. Me petê avê jê rijand. Ne ez nasekine xwedê bi xwedê tu sax bî. Mêvanên hêja ev mende ye. Mo vê çawa çi çêdikî mo bixwe. Xwe bi li holê qemerê de bixwe. Ove kelênî te hîkî şey ove xwe kelênî te kiyê kelkî diyê dênê adî cemid xwe kî kî bîdenî xwe te wasênî dehkî xwe. Mo dûn dike. Zivistanê ê. Wana ji bo re ji kuçê hovînê bo vî kodînê yê lazim biçile ew kodînê ve cef kuçê biharê em ê bo vî kodînê ne we? Erê wala weye. Erê wala weye bi. Xwedê Teala û Pêxember quwetê bide hewe, Xwedê silametiyê bide hewe xwişka me. Tu xwe kî ji malbatê şêwişî, tu ji kî malbatê yî? Em Şiwêdîn heme. Şiwêdî. Navê te bi xêr? Navê me Menîce. Menîce. Menîce ku ji hêva bîne ev Sûryoz e. Eva rîşîg e. Rîşîg e? Eva teglî ku gitkenî çêt. Ev rîşî ye ne we? Ev ne kerangin. Belê. Kerangin me nebîn. Xwedê kerangê ha heqo kiçkûgin kiçkûgin kiçkûgin. Yanî hew dî kiçitir bi noçê bi ne we? Belê wala bilê min maste xwaşte bi kiçigin. Nebîn. Kiçkûgin. Erê wala. Xwedê quwetê bide xwişka Menîce û tu binî xêrê xweşî de û tu her hebî. Ser çavan bi. Dicem çî xwişka min yê ço xwe vedixwe welê kitirme vedixwe. Forsa 2521 e. Wey la tu xêr û silamet hatî zûzanên siwara xelê. Tu her hebî xwişka min ezîz û delal. Netîce ser çavan. Ka navê te bi xêr? Beheya. Xwişka Beheya tu ji kî de hatî holî? Xwedê em şivêt hatî. Şivêt. Wey tu ser çava xêr û silamet hatî. Vê de jî xweş e û şivêt jî xweş e. Xwedê heyê ji xweş e wê ji xweş e. Farq nîne. Ê. Îca tê ço xwe te vekirî û tê ço xwe vedixwî û te îş û mişê xwe hemî ser hev dada xwişka min. Ê Xwedê ma têrê xwe gehran wastû. Ê wala wastû. Tu her hebî tu gel sax bî. Xwedê Teala quwetê bide te. Tu her dem tê û tu îro tenê hatî holê. Xuda zî kurgê xwe în em heme vey re hûtin. Dolmîş ma girtiye ê em heme ji eyne gund hûtin. Hûn ji olo de hatê bê. Ê. Peki hûn çend dolmîşê hatî? Hûn deh in, 15 ne? Peki ulu de heto mûvê vêdê. Heqê sê xwe mû çiqas sêr de mûvê? 400 û nê. 400 erzan e. Wala hûn beloş tê vêdê. Wala hûn 4 milyar jî bidî ev hewayê holê xweş ez derdê şifêr nebîne hev holê bîne va dayê holê spehî û delal û xweş. Ne we? Erê wallah. Çünkü vêdê gelê xweş e. Yani mineto îstemaya hewa tîne vodo. Ey wallah tu her hebî. Tu gelê sabi spasê te diçe. Ji min tu çawa nî tu başî? Xwe şaro dive ser çavan em başîn hîn çone. Xuşka min te bikoy çadange reş piş xwe bidî me. Kulî vê dero nîzînktir e. Mêvanên hêja xuşka me yê çadange reş kuç kirî û yê epraxê xwe yê malê çêkirî û yê hêgên xwe anî û zeytûnên xwe û yê hatî bîgê. Bîga siwara xelê, meydan zengilê, dehweya na bi nasibê hemî kesê de bixinê mastî de bixwe û pîşbeyê meydan belek û kûr kemalê zozanên eşîra qeşî û elemûnê giremûzê şîvrezanê. Tu xêr sira mesa tê xwişka min tu çawa nî? Baş e wallah hegî hev baş e Xwedê ji hewa razî bite. Navê te bi xêr? Wesîle. Xwişka Wesîle tu ji kî va tê holê? Min ji gundê Kiror tê. Kiror. Ser çava tu xêr silamet tu ji Kiror heta vê dê hatî. Vêca vê dê xweşiya vê dê te çawa dît xweş nexweş? Gelo xweş e. Em ê nî hatin bes gelo xweş e. Tu nî gotê? Bawer bike tu elîmî vê dê tê her bice her demê bê. Ewla ji xwe ger hûn û xweş e lê çêyîn û bîk nexweş e. Ne we ye? Ê gelê dî. Şi fotoğrafa ra mo bigire û mo bigerê xweş e ne we ye? Hemû welê xweş e. Ewla hemû wason. Ewla. Tu xweş kirorî an tu gundê dî vê? Ewla ji gundî kirîn. Gundê kirorî xwe eşîra goya. Wey tu her hebî zaten heta rê jê ra diço mo kiror nadîto. Vêca rê hatiye kiror ra mo nigo kiror dibînit. Ewilê mo nadîto yanî mo binya wê ra diço. Tu gel sabi kerem ke nonê xwe bixwe me wextê te ji zan qusê nerêne. Kerem kin bixwen. Tu sabi wala me sibayê va me vê de ayê kirî çi ki da digê. Hevalê min qemercî dibîne heme ez tabî ser pelo e dixwe e rot bi ser xwe. Sihet bite. Tu her hebî û tu gel sabi û afiyet bişta rot bîne xêrê xweşî. Avon hînî ji xêrê silamet biçe em ser çavan biçin. Sabi spas. Kuşkanê tu ji kî de hatiyî? Xuda şiwêt hotî. Şiwêt? Wey tu xêr silamet. Maşallah gundê şiwêtê hemî îro hatine vêdê. Ê wala. Hûn ser çavatê Xwedê silametiyê bide. Sox ve Xwedê şar rodî ve Xwedê tu belan şara çê neke. Gelê zehmet e pancar mû bide hev ne? Tê zehmet e pehgî ne zehmet bin. A çi dê hinda bisemayê te. Xwedê rast e. Ê Xwedê. Tu her dem tê an tu îro tenê hatî? Na wala hema em îro tenê hatî. Ê Xwedê. Ema foda xweş e mû bigerê tu zanî ji tenduristiya insana re siheta insana re gelê baş e. Gelê baş e siheta. Em mal de em em moyên sekinî damarê me hemî sekinî mal de ne weye? Ê wala. Ê Xwedê. Ê hey. Tu ji kî va tê? Xwedê ji Uluda ye. Uluda tu ser çava xêr. Wê tu xêr silamet hatî birayê min ezîzê delal. Bi ev spasiya te dikî. Em spasiya te dikî tu her hebî. Gelek sax bî, nav xêr bî. Hevalên me em ên ho biçî agirê ji me ji xwe heye. Hem em ê xwê bikî û bavî ser pelo. Ê wila we. Ey wala. Ka tu çawa nî, tu baş î? Baş im, hûn çawa in? Baş im. Sax bî, ser çava. Tu ji kî rê hatî holê? Du em Melîsiyê tên em hatin bixwe mantara kom dikin. Tu ji Melîsiyê tê? Wey tu ser çava hatî ji Melîsiyê. Tu kurê kê yî? Sî Se'dûn im. Wey Se'dû wey tu her hebî. Se'dûn Ismaîl. Ser çava. Vêca vota çi heye em veydî çi tunîne? Min vota çi vêtî hey kivarkê hey heliza hey te çi vêtî hey. Hemî tişt heye ne weye? Ma te çi vêtî hey wala. Vêca hevala got, hevala got strana dibêje. Na ma strana. Belê. Xuda nizam bêm wala. Ne weye? Wala dengim jî nexweş e nizam bêjim jî. Ne weye? Erê wala. Bê temaşevanê jî em dengê botan ked û xebatê xwe siwara xelê binya got wê deryê zêrîn em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em mêvanê malê hewe ne. Silam û rê şer û xatirê hewe.